Dem baş xwendekarên hêja em careke din bi beramberî we ne bi wanedayîna branşa erdnîgarî. Ji xwe em di berdawiya pirtûka refa amadeyî sê de ne. Ji xwe em di beşa siya de me ji xwe wek derbas bû beşa siya ji xwe li ser bêtir li ser Em bên çawaniya heskera ji dûr e. Ji xwe waneya çûnî em li ser weke çawa heskera ji dûr em bêjin sûdê ji taybetmendiyên tîrêjên yan şebenga elektromagnatîs digire. Ji xwe dûr de em li ser Pêlên yên cuda cuda yên vê enerjiyê vên şewqê em rawestiyan vê tîrê jî. Îro em ê berdewam bikin çawa ku ev tîrêj gava ki tê qada gazê çawa em bêjin ji xwe û duwanaya bê dicî çawa rakisyon ango hevbandorkirin hev hevtêkilî di navbera qada gazê Û em bêjin şepengaya diyardeyan de erdê de û tîrêjên elektromagnatîsî. Îro em ê li ser reaksyon ango hev hevtêkiliyê a di navbera qata pişî qata gazê û van tîrajê de. Ji xwe weke em dizanin gava me qonaxên heskera ji dûr ji xwe me şirove kiribû. Di waneya piştî vê beşê de me got hestekera ji dûr ji çi sûdê digire? Me got ji Bêtirî wêna ji çi digire? Ji şewqa rokê digire. Şewqa rokê tîrêjên Tîrêjên rokê em bêjin tîrêjên rokê em bêjin vajî dibin û tên li ku tên li ji xwe em zanin pekê çêker di ji xwe heskerên wa de ji xwe dixwîne vî awayî dixwîne. Îca berî Berî ku ev tîrê cîhanê bigihêjin em bêjin erdê di qata gazê bi xwe de di qata gazê bi xwe de li vir di qata gazê bi xwe de em bêjin hevkarî hevbandorkirin navbera wana de navbera em bêjin qata gazê û em bêjin va tîrêjan çê dibe. Çima li vir vir em bêjin melekol bejik bijik yan melekolên gazan li vir hene ji bo lo Em bêjin bandorekê li van em bêjin tîreyan dikin. Ev em bêjin melekol ê got qata gazê de. Li vir jî du bûyer çêdibin ew jî belavbûn û mêtin di vir de çêdibin. Em bêjî li ser mêtinê belavbûnê rastin. Ji xwe me li ser belavbûn û mêtinê piranî a got qada gazê de ji tîrêja a em bêjin a çêdibe em ê rast. Kengî em bêjin belavbûn yan jî çawa belavbûn çêdibe? Ji bo ke belavbûn belavbûn gava ge em bêjin melekûn hişk û yên qebara mezin em bêjin hevbandorê bandorê li tîrêjên pêlê dikin. Li vir ev belavbûn kengî gava melekulên hişk û mezin bandorê li tîrêjê dikin. Ev awa ev diyarde di vir de çê dibe. Ji xwe di encamê de çawa dibe di encamê de? Di encamê de ev tîrêjê hanê gava li vir dikevin çawa dibin? Riyê xwe diguherin. Li gava li vir dikevin riyê xwe diguherin. Ji xwe ji bo awayê vejînê jî ji xwe ew jî awayê wê yan em ê beşên belavbûnê jî rawestin. Eva di vir de rawestin riya xwe rêgeha xwe diguherin û vî awayî ji xwe ev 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 awayê belavbûnê jî bi çend karîgeran girêdayî ne. Ji xwe durakê di vir de rêgeha xwe diguherin. Ev awa jî bi keçend karîgeran girêdayî ye. Ev karîgerê hanê sereke dirêjehiya pêlê tîrêjê ne. Ango ev ev em zanin tîrêj ji gelek pêlan pêk tê, ji pêlên biçûk heta yê dirêj pêk tê. Ev ev molekulê hanê li beramberî kijan pêlan em bêjin kijana belav dike, kijana wana em bêjin dişkîne di wê awayî de wê cuda be. Ê kin bin ê dirêj bin wê belavbûna wêna, hêla wêna hem jî aweya wêna wê cuda be. Ya din karîgera din jimara em bêjin rêjeya a melekûlan. Melekûl pir in a hindik in. Çi qêsî pir bin wê ali belavbûn bêtir çêbibe û gelek hêlan de gelek aliyan de. Çi qêsî kêm bin wê bêtir kêmtir çêbibe û tîrêj wê bigihîjin erdê. Li vir rêjeya melekûlan. Jixwe ya siya jî dûrahiya ku tîrêja rokê em bêjin ku tîrêj dirêjahiya dûrahiya tîrêjê. Yani ev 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 tîrêja hanê li kû de belav dibe? Destpêka qata gazê an dûrayê de qata gazê. Di vir de dirêjê dûrahiya dikişîn ew jî bandorê li vê belavbûnê dike. Jixwe bi vî awayî ev karîgerê hanê dihêlin çawa be dihên belavbûn bi sê awayê bê em bêjin tê derkeve holê. Vî awayî bi va karîgeran cudabûna va karîgeran li gor pêlan pê jî cudabûn û rêjeya a gelek Em bêjin melekûl û hindik hem jî dûrahî nêzîk ya çîk dihêle gelek sê em bêjin cûreyên yê belavbûnê hene. Cûreya yekem ya em bêjin cûreya yekem ya belavbûnê Cûreya yekem belavbûna bi pêlên kin. Belavbûna pêlên kin. Kengî ev awe çêdibe ya belavbûnê? Ev belavbûn çêdibe dema ku Di qebareya yan jî em bêjin melekul û gazên yên yên qata gazê li gorî em bêjin li gorî pêla a tîrêjê biçûktir in. Ango pêla a di pêla a tîrêjê dirêjtir e ji melekulên qebara gazê. Ev awa çêdibe. Em bêjin melekûl û gaz ji pêlên tîrêjê biçûktir in. Jixwe weke melekûl dibe ku em bêjin dibe ku li bê tozê bin û dibe ku em bêjin bijik ya melekûlên yên em bêjin gazên wêna weke nitrojîn û oksijîn bin. Jixwe evana bêtir vê çikê dikin. Jixwe weke em bêjin mînak weke mesela em bêjin li bên tozê. Û em bêjin melekulê melekulê qata gazê weke em bêjin nitrojîn oksijîn. Dibe ko avaya. Ev bêtir çi dikin? Ev bêtir Pêlên em bêjin tîrêjên yên pêlên tîrêjên tîrêjên yên tîrêjan çawa dikin bi pileyeke kin bi dirêjahiyeke pêlê ya kin belav dikin ne dirêj. Ji yê dirêj bêtir yanî çi qêsî be evaya hem bi pêlên dirêj hatibin hem bi ê kin ev melekulê hanê ev qadên gazê ku ji ji pê ji dirêjahiya vê pêlê kin biçûktir e wana bi pêlekî kin Evana çawa dikin? Encam em kan bêjin ev bi bi pêlên. Kin tîrêjê belav dikin. Nego xwendekarên hêja nego di tîrêjên dirêj belav nakin evana dikin lê ê kin bêtir in ji bo lo bêtir ev ji bo bêtir evaya bê ji bo bêtir evaya bandor dike. Ji xwe evaya ku çêdibe ev bêtir cihê çêdibe ji xwe bêtir di qata jorîn ya qata gazê de. Ji ber xwe li vir em dizanin ku bêtir ev ê ê qebara biçûk û ê seng biçûk bêtir kêm dike. Ji xwe cih qata jor ya qata gazê. Jor jorî qata gazê. Ji ber li vir ev ê êg ji pêlên tîrêjê bêtir li vir peyda dibin evaya em bêjin bandor dike. Ji xwe ev jî ev bûyer ji xwe sedema ji xwe em bûyerekê çê sedema çê şînbûna Şînbûna ezman. Çawa ev dihêle şînbûna ezman çêbibe? Ji xwe em dizanin ku wek dibêjin pêlên tîrêjê pêlên tîrêjê ê herî kin çi ne? Şîn û kesk in. Ji bo ev me got ev gazê hanê ev heyberê niqata gazê çi dikin? Me got dirêjahiyên pêlên yên kin. Belav dikin. Ji bo li vir de çi belav dibe bêtir? Bêtir şîn û kes kes piçikî ji şîn dirêjtir e. Ji bo li evana belav dibin. Ev belav dibin ji bo li çavê me dixe em em wek dibêjin em dirêjayê pêlên şîn dibînin ji ber bikinî. Bila bine şîn kin me got sedema wê jî rengê şîn yanî rengê şîn yê di pêla pêla şîn de pêla şîn ji Em bêjin ji pêlên herî kinin ji yên kinin di ji xwe ji tîrêjên ji pêlên tîrêjan yê herî kin ji xwe em zanin şîn e. Ji bo lo di bi awayê rengê şîn dide ezman ev jî ji xwe ev sedema wê naye. Ji xwe dema gi dinya di rojana em dizanin ku lê gava gi di rojhilat de gava ro nih der dihiltê û di rojava de gava dir ava em dibînin ezman li aliyê wir sor dibe. Ev jî dema wê çi ye? Em dikarin bi vî awayî em diyar bikin. Vî awayî diyar bikin. Ev qada gazê ye. Em bêjin tîrêjê rokê ne. Gava di nîvê rojê de vî awayî tê bi pêlên kin. Ana di vir de ev dirêjahiya tîrêjê kintir e. Lê gama di rojhilat, di rojava de û di rojhilat de çawa dibe? Me got, me got karîgereke ji karîgerên bandorê li belavbûnê dikin çi ne? Dûrahiya tîrêjê dike. Dûrahî çi dike? Ev dûrahiya hanê bê belavbûnê kêmtir dike hem jî qeraça a di navbera qata gazê va tîrêjan de melekolan va tîrêjan de piçûk dike. Ji bo lo bêtir çi dibe? Bêtir em bêjin di di pêlên dirêj de belav dibe. Di pêlên dirêj de belav dibe ew jî Sor in, zer û pirtiqal ser hev in, yanî bêtir sor in. Em bêjin di lê roj rojhilat di rojhilat û rojava de sor dibe. Çima? Ji ber dûrahî bêtir e. Yani tîrêj dûrahiyekî bêtir de qiraç çê dibe tîrêjên dirêj. Tîrêjên dirêj bi tîrêjên pêlên dirêj û xwe zanin rengê sor ê herî dirêj e. Evaya ji bo weke belabûna ya a em bêjin ya bi tîrêjên kin. Cureya dua Em bêjin belavbûna Em bêjin pêlên dirêj. Evaya eva çawa çêdibe? Eva çê dibe dema ku em bêjin qebareya molekulan û dirêjahiya pêlên yên ku belav dibin di hevseng bin wek hev bin. Yanî wek hev bin. Ev awe çê dibe çawa? Gava ku molekul û pêl, pêlê tîrêjê Weke hev bin. Ji xwe em bêjin heyberên qata gazê yê govêna pêk tînin em bêjin libên tozê ê mestir û ji xwe dûmana ê hilmê ye. Ji xwe em bêjin weke heyber heyberên govêna Yan hêmayên yên qata gazê yê ku çêdikin libên tozê û em bêjin ji xwe dûmana hilmê ye em bêjin hilma hilma avê ye. Vêna çêdikin. Ji xwe evaya çi dike evaya ji xwe ku çêdibe cih weke cih bêtir di Di qata gazê ya jor de jêrî qata gazê. Ji xwe xwendekarên hêja em vêna sedema hanî nas bikin. Çima belavbûna a bi pêlên kin li jor çêdibe çima a bi pêlên dirêj li jêr çêdibe. Li vir ji xwe li vir çawa dibe belavkirina di pêlên dirêj de bêtirê ji ê kin ji bo lo pêlên dirêj de belav dibe. Ji xwe me gotî li cihê çima ji xwe em zanin xwe kêşana erdê heye. Kêşana erdê heye her gom nêz dûr dikevin kêşan kêm dibe. Ji bo lo heyberên sivik li jor in û her gom dirin balê erdê de kêşana yê bêtir dibe. Ji bo lo melekulên ê Mezin û senga mezin li ku dikevin giran li binî dikevin. Ji bo li melekonê mezin bêtir li jêr in. Ji bo li bi vî awayî dibin weke pêlê tîrêjê û em bêjin ji xwe pir dibin. Ji xwe çima? Ji ber ev em bêjin melekûl ya ev heyber ê mezin ya melekûl bê peydir peyda dibin. Li vir peyda dibin. Li vê de evaya vî awayî peyda dibin. Ji xwe evaya jî ev em bêjin weke bûyer Yani yên ku ev çê dike ji xwe dihêle em bêjin belavbûna peydabûna rewşa hewayê avhewayê û em bêjin aviran û ewr. Ji xwe ji bo em zanin di qada jêrîn ya qata gazê de em bêjin di evana ev rewşa avhewayê wana bêtir peyda dibe. Ca sêyem belavbûna ne bi rêk û pêk. Belavbûna rêk û bi rêk û pêk di çawa ev ev evaya di kwî de de çê dibe û kengî em bêjin çê dibe. Evaya dema ku ana ji xwe gava ku melekûl Qebareya molekulan jî dirêjahiya em bêjin dirêjahiya pêlan mistir be. Ev çê dibe kengî em bêjin sedem ya çawanî gava ge molekul ji ji pê ji dirêjahiya Pêrê tîrêjê mistir be. Ev rewş çê dibe. Ji xwe di weke weke heyber di vir de tozên em bêjin qebara mezin û ji xwe em bêjin dilopên avê weke heyberên ku vê sedemê pêk tîne. Bêtir ê ku di qada herî jêrîn de yê qata gazê de ne, evaya di vir de ji xwe bêtir tîne. Evana em bêjin libên tozê, libên avê. Û libên tozê yên mezin. Libên tozên yên mezin. Di encamê çi çê dibe? Di encama vê bûyerê de weke rengekî mij û ewran awayê mij em bêjin û ewran ewrê spî li ber çavê me çê dibe. Di awayê de rengê mij û ewr Li ber çavê me çêdibin. Çi sedema ev çêbûna van vê rengê wan e? Ji xwe rengê wan yê spî ye. Ji xwe li vir de renga ku spî bi ser gewr de ya spî li ber çavê me çêdibe. Çima? Ji ber ev belavbûna ne bi rêk û pêk hemû pêlan em bêjin belav dike. Hemû pêlan di vir de di vir de di her hêlê de belavbûn çêdibe. Yanî pêlên tîrêjên gişa belav dike. Ji bo lo rengên Ji bo rengên kesk û sor, kesk û sor û şîn, ji xwe şîn çûktir e şîn a herîkin e. Bi hevdû re belav dibin çi dime spî ji xwe ji rengê şewqê ye. Em zanin rengê şewqê spî ye em gişî dibînin bi hevdû re. Ji bo li gava hevdû belav dibin çav nikare wana ji hevdû cuda bike gişî bi rengekî rengê spî şewqa a şewqtê vî awayî em bêjin de. Evana em bêjin rewşên belavbûnê bin, ji xwe carna jî ev em bêjin ev melekûl çi dikin belav nakin çi dikin dimijin. Ev gava ge melekûl melekûlê qada gazê enerjiya em bêjin tîrêjen dimijin wêna em bêjin Dimijin evaya gava go melekûl tîrêjên dimijin. Mêtin di vir çêdibe. Ji xwe heyberên qata gazê yê gobêtir vê çiyê dikin ji xwe gaza ozon e û karbondioksîd e û ji xwe hêlma avê ye. Em bêjin melekolên yê govê yan çêdikin çi ne? Evana taybet ozon e û karbondioksîd e û hilma avê ye. Ev ê tir ji xwe wek gaz e hilma avê. Ji xwe vê em bêjin vêna di di vêna di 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 awayekî de dixin. Ji bo weke ozon em bêjin. Ji xwe ozon bêtir çi dimije? Bêtir em bêjin ser benefş, tîrêjên ser benefş. Ev bêtir tîrêjên ser benefş. Bêtir tîrêjên ser benefş dimije. Ji xwe em dizanin ku tîrêjên ser benefş girgî ziyanan li çerm bi taybet li çermê mirovan heye. Ji xwe ev em bêjin tîrêj Gava ku bigihêje mirovan yan bigihêje erdê, ji xwe wê çawa bike, li çerm bixe, wê çi bike, wê ziyanê çêke. Ziyana vê tîrêjên ser çerm, şewitandina çermê, şewat. Ji xwe şewatê çêke a çerman û em jî her her wekî din xwe sedemê çêke wê astengiyê mezin li ber em bêjin jiyana mirovan çêke. Ji ber lo ji xwe ev hûn dizanin ku hûn lêkolîn bikin hûn dizanin ku çi qêsî stûrbûna vê em bêjin vê stûrbûna em bêjin vê qadê ye gelekî biçûçik e. Hûn karin xwendekar jiyan lêkolîn bikin ku çika wê çi qêsê ye. Xwendekarên cureya duaya Heyberên ku em bêjin mêtinê çêdikin ke gaza karbondioksîd e. Karbondioksîd vê em bêjin vê em bêjin vê ew jî mêtinê çêdike. Karbondioksîd bêtir çi dimije? Bêtir ser em bêjin jêr sor dimije. Bêtir ev tîrêjên jêr sor. Jêr sor dimije. Bêtir tîrêjên jêr sor em bêjin dimije. Jixwe ji ber lo em zanin ku ê jêr sor bi taybet ev ê jêr sor çi ne bêtir ev ê ê germ in germahiyê çêdike. Ji bo lo ev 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 gaza hanê em jê dibêjin wek em jê dibêjin em dibêjin rewşa odeyê naylon çêdike. Bêtir germahiyê bêtir dike li ser rûyê erdê. Li vir bi vî awayî evaya çi dike germahiyê çêdike. Pirtir dike. Ji ber van tîrêjên ê cesor dimije em zanin ji xwe ê beşeke mezin ya tîrêjên a germ a vedayê a germ me got heye ji xwe avaya germahiyê dide erdê avaya vana dimije û dihêle rewşa odeyê naylon çêbibe û germahî bêtir bibe. Ya din hêlma avê ye. Heybera din ya ku em bêjin tîrêjan dimije hêlma avê ye. H2O çixwe avaya tîrêjên em bêjin pêla wa em bêjin ew jî jêrsor û ê navê çî microwave ne. Ê microwave tîrêjên ew jî yê jêrsor û microwave ê tîrêjên jêrsor û microwave Dimije. Ava eva herda em bêjin dimije. Şixwe ev ev mele ê ê ê mîkroyêvê yên kin tîrêjên em bêjin yên kin yên û dirêjehiya we navbera di du mîkrometr heta yek metre de ev yên kin taban ê kin di du 22 mîkrometr Ta yek mitro. Vana dimije. Evana bêtir nanda me ser vêna ye. Ji xwe em zanin ku hebûna rêjeya qada hilma avê di qaza gazê cuda ye. Hilma avê ji cihekî heta cihekî din hem ji werzekî heta werzekî jî cuda ye. Hebûna peydebûn cuda ye. Hem di em bêjin cih hem jî werz. Ji bo lo ev germahî ji ber vê sedemê sedema wêna cudahiya germahiyê. Ji cihekî yan ji werzekî heta werzekî. Ana em zanin di herêmên biyabaniyê de germahî bêtir e. Çawa dibe? Û di werzê em bêjin rêgehî de em bêjin bêtir germahî kêmtir e. Çima? Ev jî bandora vêna heyemêtinê heye. Em zanin hêlma avê li biyabaniyê, biyabanî di mînaka vêna de, Hilma avê çi ye? Hilma avê kêm e. Hilma avê kêm e. Gava kêm be wê gelek tîrêjî nayê nayê mijandin. Mêtin kêm e. Matê navê mêtin têvekê mêtin wê kêm be. Gava tîrêjê kêm dimije wê çi be? Wê germahî bêtir be. Di em bêjin di yên werzî de yê rêgehî di herêma rêgehî de di herêma rêgehî de di vir de hilma avê bêtir e. Li vir hilma avê bêtir e. Ya pir e, em bêjin bêtir e, ji vir bêtir e. Wê mijtin, mêtin pirtir be ew jî. Demê ka mêtinê pirtir be, germahî kêmtir be. Ango, mêtina em bêjin mêtina a hilma avê ji tîrêjan re germahî bereva jî wê naye. Çi qêsî mêtin çêbe wê germahî kêm be çi qêsî wê çik be wê bêtir çêbe. Bi vî awayî em digihêjin vê dawiya waneya xwe ji bo weke pirsên nirxandinê belavbûn û mêtina weke diyarde şirove bike. Ji xwe me got belavbûn kengî çêdibe dema ku Melekûl, em bêjin yên hişk û ê qebara mezin çi dikin? Em bêjin bandorê li em bêjin li tîrêjên pê tîrêjên yên em bêjin rokê dikin ê elektromagnatîsîk wana belav dikin. Lê mêtin kengî çêdibe? Gava gi ev melekûl wa dimije. Gava gi dimije çêdibe. Çawa diyardeyên mêtin û belavbûnê çêdibin diyar bike. Ji xwe di vî awayî de me ana diyar kir ji xwe ji xwe ev heman pirse ku belavbûn û mêtin bi vî awayî çêdibin. Bi vî awayî em digihên dawiya waneya xwe em bînin xêr û xweşiyê de.